Hatina min bo serdana we bo hindê ye spasiya we bikem bo ew destheliya we nîşan day û ew amadeya we nîşan day wextê ku ev devere xerîk bî tûşî karesatekê bibî netîcê riftareka ne ya rast li teref biryareka ne ya rast ku li Bexda hatiye dan. Piştî rûxana rejîma Be'd sala 2003 Supaya Iraqê hate dirustkirin, newatê wê li Pêşmergeyê hate dirustkirin. Niyeta me ew bû, ev roj niyeta me ew e û careka dî tivenga Pêşmergeyê û tivenga Supaya Iraqê rû bi rû yekdî nebineve. Û em dê heme hewlekê deyn ku ev siyasete ser bigirît û em heme pêk ve bergiriyê li Iraqê û li Kurdistanê jî bikin. Bes eger kesek tesewirê biket dê tehedaya Pêşmergeyê ket û dê destdirêjiyê kete ser Herêmê Kurdistanê hemû wextekê Pêşmergeyê amade ye bo fîdakarî. Me îtîfaqatê hey, tensîqa hey, her karek îtîfaq û tensîq bête kirin Pêşmerge ji beşeke li menzûma bergiriya Iraqê. Ema reftareke we bête kirin, tecahula herêmê bête kirin, tecahula pêşmergeyê bête kirin, pîç rengekê nayê teqebûl kirin. Ew helwêstê we nîşan day cihê serbilindî û spasguzarî ye. Ez bi navê gelê Kurdistanê bi navê xwe spasiya we dikim. We zehmet kêşa. Rojê zor we bi rojî bin. Cejn ser dat, hing dûr zarokê xwe we bergirî li welatê xwe kir. Destê we xweş bin û her bimînin. Me viya vê derfetê em îstîfadeyê lê bikin me dawet hinar bû efserê Supaya Iraqê jî. Ku em me pê xweş bû bên vê kira gel we rûnên we dawetê me bin wekî cewab bû me hatê wan zor pê xweş bû bes diyar bû fermandeya giştî û mekteba qaîd am diyar e telîmatê dayê ku nehên. Tabii me pê xweş bû bên bes madem nehatin İnşallah bo derfeteka dî. Tewsiya min bo ew e hişyar bin. Hiç tiştekî îstîfzazî li teref we ve nebît. Ema her destdirêjiyeka bête kirin bo ser miletê Kurd yan Kurdistanê hazir bin bo welam danevê û Xwedê piştevanê we bê û zor spas.